Merhaba Jinara. Navê min Ciwan Aytaş. Nav komeleya hêviyên rengûreng da atölyeya müzikê ez dimeşînim. û nav ekîba xebatkara da me. Komeleya hêviyên rengûreng dawiya 2017 da hat avakirin. Piştî şerê ku nav Sûrê çêbû, şer çawa xelas bû. Me jî dest bi xebatê kir. Armanca me jî tesîra ku şer li ser zaroka daniye, ew tesîran em kêm bikin derûniya wan de ku ew xeteriyê ku ser derûniya wan e û ew nexweşiyên nerehetiyên ku li wan çêbûye wan tesîrane û wan bandora em kêm bikin. Armanca me ev e. Kesên ku akademisyen û pisporin aliyê derûniyê de ew dibêjin ku zêdetir ser zarokan hewceyê ku ew xeterî, ew nexweşiyê ku ser zarokan qewimiye yan hatiye holê hûn ew bandorana kêm bikin bi rê û pêka hunerê bimeş. û em jî xebatên awa çalekiyên awa em dixwazin ku bi rê û rêçeka çand û hunerê zarokan baştir bikin. Yani yekser em nikarin wek derûnasek zarokan baş bikin. Lê em dikarin bi vê rê û rêçekan ew xeteriyê ku ew nexweşî û nerehetiyê ku ser zaroka çêbûye bandorên wan kêm bikin. Tesîrên wan kêm bikin. Li vir her sal programek me tê avakirin. Nava vê programê zêdetir xebatên çand û hunerî ye. Du avahiyên me heye, du navenda me heye nava Sûrê. Ji van yekemîn ser zêdetir atölyên çand û hunerê dimeşe û ser ziman dimeşe. Yê duyemîn jî pirtûxanên me ne. û wek ewek lîteratûrê de pirtûne ama dibêjim lîstoxane bi formata pirtûxane dimeşe ew jî. Zarok tên heftê du roj dikarin pirtûkên nû bistînin yê berê xwendina xelaskirine ew bidin. Dikarin bi vê şeklê pelîstokan jî bigirin. Nav van pirtûxane û pelîstoxanê de her sal em digijin dora herî kêm 1000 zarok û atölyên men jî ku dimeşe herî kêm 100 zarok beşdar dibe. Her sal bi 100 zarok atölye dimeşe û pirtûxane û lîstoxane li wir jî herî kêm 1000 zarok dibe ku jê feyde bibîne. Em tenê bi çavderiyên xwe, bi tenê nêrînên me ne salên herî kêm du car bi zaroka û bi malbata re em xebatên ku ew hatine çi astêne, yanî rehetî û nerehetiyê wan çi ye, rojek ku me bi dest xebatê kiriye, asta ku em hatine çi ye, ji bo ku em van tiştana bibînin raportên me hene û em diçin bi wan re hevdîtinan çê dikin. Wan hevdîtin û raporan da em dibînin ku yani roja ku me bi dest xebatê kiriye û 4 sal derbas bûye em hatine vê astê gelek malbat û zarokan de aliyê derûniyê de jiyana wan de gelek başî çêbûye, gelek rehetî çêbûye. Yani wek mînak ez karim bêjim ku wext em hatin mehlê me dest bi xebatê kir gelek zarokan de yani nikarîbûn destava xwe bigirin, zarok êvarê dema ku radiza bi girî û qêrînan ji xew şiyar dibûn, lê niha pirsgirêkên awa gelek kêm nemaye. Gelek malbat jî wexta me dest bi xebatê kiribû xebatê kir ku me dît malbat xwe tenê didît. û malbat bi tirs bû, nasnama xwe vedişart, zimanê xwe nedipeyvî, xwe dikşand. Lê niha bi rehetî bi me re jî û kolanan da jî, kolanan ku jiyanê dikin. Hewceyê ku me re viya bêje, kolana ku jiyanê dikin bi zimanê xwe jî dikare qise bike. Rehetî bi me re jî ew têkilî datînin vê aliyê de pêşketinek başiyek em dibînin. Ew jiyanê ku malbatan dike, zarokan dike bi tevahî civak tenê şerekî çê dibe tramvayên wan çê nabe. Yani bes ew sedeme ku sedema ew tramvayê be.
لێ ev dibên hertim ew jenerasyoneke ku diçe jenerasyoneke nû tê ji bo ku baş nabe tramvayên xwe xelas nabe ew wek mîrasek li wan dimîne. Yani kesên ku hîna zarokek zikê diya xwe da ye bandora ew tramva dibîne nav malbatê da nav jiyanê da ev wek mîrasek dimîne ji wan re mere wexta ku Kurdistanê jî mêze dike bi sedan sale şer berdewam e xelas nebûye encamek nedaye em jî vê tiştê nav xebatên de dibînin ku gelek derûnaz dibêjin ku zarokek yan jinek malbatek kesek tramvayek wî heye lê ew tramva ew ne jiyan e ew ne jiyandiye lê ew tramva lê heye ev jî bi spor dibêjin em jî nav xebatên xwe de dibînin. Wekî xebatên çalekiyek ku îro me çêkir çandek derûnek kevnar e wekî hûn jî dizanin em dixwazin ku hemû alî yanî saziyên sivîl yê ku bi zarokê re dixebitin yê ku bi malbata re dixebitin ger Rojavayê Tirkiyeyê da ger Kurdistan be xebatên çandê zêdetir rewşa siyasî nahêle ku xebatên siyasî bimeşe lê çand tiştek dine. Yani li cîhanê kîjan deverê bin, kîjan alî bin, fikr û ramanê we çi be li hemberê çand nayê seknandin. Çand belê yekcan em karin bi destên xwe jî temasê bikin lê hinek car zêdetir jî gelek caran hêst e. Hewceyê ku xebatên awa zêdetir be li kolanan, li deveran bimeşe ku ew tirse ku ew bandorên xerab li ser malbat û kesan hatiye danîn bi were avêtin û jiyandina çandê ne bestenê siyasî ye mafekî ye. Hewce mirov paş vê mafê bisekine. Em zarokaran dixebitin hetan ku ji destê me tê em nabêjin sedan sed em serkeftîne gelek kêmasî heye ji bo ku rewşe ku em têdane nahêlin ku xebatên xwe bi sedî sed baştir bimeşînin kêmasî peyda dibin bi kêmasî be jî hewce xebatên awa bimeşe û zêdetir mirov were berhev zêdetir alî werin berhev xebatên çandê û hunerê bimeşînin ku bandorek bi xurtir ser hem ser xwe hem jî kesên ku bi wan re dixebite kesên ku bandora xebatên wan de ne ev rewşa baş ev hewayê baş li ser wan were peyda kirin.